Dibît li bin avên şînên deryayên Hawayî de metirsî digel pêlên deryayê bihêt û jiyan lê nemînît. Ez hizir dikem gelek bêhempa ye û ya tirsnak e ku em tiştekî di nava avê de bibînin wekî parçeka dagirker kar biket. Alison Sherwood seroka zanan e li lêkolîna li ser kevza deryayê li Zankoa Hawayî gotî, Li sala 2016 vekûleran li rêveberiya Oqyanûsa Asmanî curekê niyê kevzê dîtiye ku berî nûke kesê nedîtbû. Ev giyayê deryayê yê bi azar e û heta niha me çi nav bûn nînin. Ev ya bêhempa ye. Her gav tu tiştekî wisa nabînî bihête nav siruştî de, wisa ya tirsnak bît û bi sanahî nezanî ka çi ye yan ji kî ve hatiye. Sherwood dibêjît, Ev curê niyê kevzê li sala 2019 dest bi ser çend şînkatiyên deryayê û gûmêt mercanan de girtibû. Randall Kasîkî, yek ji zanayên rêveberiya Oqyanûs û Asmanî, huşyarî daye ku ev kevza çêdibît berbelav bibît û karîgeriyê li pîşesaziyê biket. Eger tiştekî wisa biçite wakekî yan her cihekî li giravên Hawayî dê kareseteka jîngehî û ya aborî bît. Hizir bike ka dê geştyarên Hawayî çi kin eger kevzeka yek car zor li ber lêvên avan bibînin. Eger belavbûna vê kevzê nehête rawestandin, dê li her 50 wîlayetên Emrîka berbelav bît û karîgeriyê li kertê geştûguzariyê ket ku 23 sadê ji aboriya welatî digirît. Her wisa digel bilindbûna pila germatiya avê li beravên Efrîqiya Rojhelat, digel nizimbûna rêja oksîjînê di nav avê de, dê metirsiyê li ser zûrbûn û dirustbûna masiyan ket. Egerê serekî bo van giyanaweran ku di hestiyar bin bo pila germatiyê pêdivîbûna wan bi oksîjînê ye. Profesor Hans Aho Porter li Senterê Helmholtz yê lêkolîna deryayê dibêjît, Bilindbûna pila germatiyê masiyan neçar ket ku li nav deryayan de berbelav bibin û li avên tezî bigerin da ku xerzê xwe bikin. The species would have to. Lewma ev cure masiye dê neçar bin biçin û li hindek cihên dî yên baştir bigerin û pitir xwarin lê hebît. Di nav parçeyên ku pitir ziyan vê keftî navça Boluk li Alaska ye ku mezintirîn cihê masîgirtinê ye li Emrîka.